روژا پنجشنبه 22 تباخê droneke Tirkiye êrişek li Qamişlo pêk anî. Balafira Tirkiyeyê bi rokêtekê avahiyeke hêzin ewlekariya hundirîn li Qamişlo armanc girt. Jê dereke berpirsiyar di nava hêzin ewlekariya hundirîn de ji dengê Amerîka re tekez kir got di encama êrişê de ziyanên canî tune bûn û tenê ziyanên madî rûdan. Tirkiye ji destpêka vê mehê de 8 êrîş bi dronan li herêma Cezîrê pêk anîne. Sê êrîş ji wan di heyama sê rojan de pêk hatin. Rêveberiya Xweser dibêje got êrîşên Tirkiyeyê wê bibe sedema got herêm ber bi şerrekî bêser û ber bibe. Serokê Partiya Aştî got beşeke ji Rêveberiya Xweser ji dengê Amerîka re dibêje. Got gerek koalîsyona navdewletî rê ber van êrîşan bigire. شوقك تشيب جبو هيفيك تشيب بجبو تشارة سركرنكي دولة تركي فان إيريشا دكول دبرين بنجهيد خن إيجو بجيانا ملت في جريداي جبو يعني آراميا دبري استقرارا دبري باوريا ملت بريفبريا خسر باوريا ملت بقصدي تيك بشي وسياسة خوبيك بينا. êrîşên Tirkiyeyê yên vê dawiyê di heman dema got Hêzin Sûriya Demokratîk hese de koalîsyona navdewletî ya şerê dijî Daişê li rastî êrîşên rejîma Sûriye û mêlîşên bi ser Îranê ve li dêra zorê tên. Çavdêr bawer dikin got aliyên êrîşkar di hemahengiyê de ne û ev yek ji encama nêzîkbûna Tirkiye li gel rejîma Sûriyê ye. Ev sê merheleyên êrîşê dewleta Tirk ser herîm Bakur Rojhilatê Sûrî tê re derbas dibe yeka sereke ya destpêkê ew bû bi çetê xwe û bi artêşa xwe derbasî xaka Sûrî dibû lê bi duwê nade ya bilafirê xwe şer û dronê xwe re bine saziya herêmê hedef digirt û xizmetguzariya wê û saziyê wê Asyayê min jî serkêşên vê şoreşê û fermandarên vê şoreşê hedef tên girtin di dema dawiyê de. Li gorî amarên çavdêriya Sûriya mafê mirovan ji destpêka vê salê 2024 de heya 22 vê tebaxê Tirkiye not û di êrîş bi dronan pêk anîne. Piraniya wan li parêzgeha Hesekê got 66 êrîş pêk hatin. Di encam de 29 kes hatin kuştin di nav wan de 3 jin û zarokek hebûn. Her wisa di encama van êrîşan de 43 kes jî birîndar bûn. Ji bilî ziyanên madîyên giran bi taybetî li ser zeviyên petrol û stasyonên kehrebê li herêmê got berdewam ji aliyê Tirkiye ve tên armanjgirtin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.